Silavê min ji bo gelê devera Qamişlo, ji bo Qamişlo, ji bo piçûk û mezinê wê. Bi navê Mudîr Mentiqa Qamişlo em ê hemlekî dest pê bikin. Hemla me jî wê navê wê em bajarê Qamişlo xweşik bikin, paqiş bikin. Ji bo wê bajarê xwediyê xweşikbûn û paqijiyê û bajarê evînê, li ser wî esasî me hemle em roja pêncşemê dest pê dikin dibê sêzdehê tebaxê û em hemû gelê xwe dawetê tevlîbûna ji vê hemlê re dikin. Ev hemle wê seferberî bê. Di devera Qamişlo de her kes ji saziya xwe, ji mala xwe ê dest pê bike. Ev ê li ser sê cara ê were dewam kirin. Yanî em ê na hemle em ji bo sê heftiya em dest pê dikin. Lê ev ê pêşerojê ev hemla me qabil e ku were dirêjkirin jî. Û ji niha ve ez gelê Qamişlo hemiya pîroz jî dikim ji ber 10 rojên me man em ê sedsaliya Qamişlo jî pîroz bikin. Ji bo wê werin em hemî bi hev re em muşareke bikin hem di hemla paqijkirina bajarê Qamişlo hem jî di pîrozbahiya sedsala Qamişlo de. Em ê vê mesajê bi hevdû re bidin, bi keda we, bi hêza we em ê vê mesajê bidin, bajarê Qamişlo sedsaliya nû de ê xwedî taybetmendiya xwe ya rast a ku bajarê paqij e û xwediyê çanda zengîn a paqijiyê ye. Ez we gelek spas dikim. Wê pêncşemê saet heşt em ê diwara sonî kom bibin û ji wir dest pê bikin.